Paşa û wezîr. Hebû tunebû. Min rojekê di rê de bû serê paşa û wezîr. Paşayê digote wezîr, Yê herû mezin û bihêz ez im. Çunku tu jî min bin fermanan bidayî. Wezîr digot, Nexêr. Ez ji te meztir im. Serleşker ez im û ez ser dikim. Sar û werata dagîr dikim. Lê tu bes muhrekê rê têxî. Dema serê wan wiha dirêj bû, di rê de rastî şivanekê hatin û jê pirs kirin, Şivano! Mihiya te mestre yan çêleka te? Şivan got, Çêra min. Bizina te mestre yan govê te? Şivan got, Cayê min heylan. Dema şivan ew berçiv dan, pirsa xwe ya esrî kirin. Ê ka bêje, paşayê te mestre yan wezîrê te? Şivan got, Wellahî ez wan heywana nas nakim. Ez jî hatime we çi nedane min? Heta çîlokek dî bi xatirê we.